Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelek birayên hêja, gelek bawermendên hêja. Em di dersên feraizê de furûzên muqedder di kitêba Xwedê de hatîn teqdîrkirin, em hatîn ser sulusê sekinîn anku sê behra behrik. Di mîrasê de dikê kî? والثلث فرض أم ليس لميتها ولد ولا ولد ابن. Sulus ferda wê dayika wekû ye ku bi şûn mirîkê ve mayî be, bibe waris û ew mirî bi xwe jî bi şûn xwe ve ne zarok ne jî zarokên kurê wî tune bin. Wela îsnanî mînel îxwetî wel exewatî lazim e di du û di duwa zêdetir xwişk û birayê wî meyîtî jî tune bin. Wextê ji di duwa û ji di duwa bêhtir xwişk û birayê meyîtî hebin behra dayikê otomatîk diçe şeşyekê. Ve ferdu îsneynî fe eksere min weledil ummî. Weledil umm hene yanî di mîrasê de biramak em dibêjin. Ew biramak jî du cihetê we hene yan şeşyek dikê we û yan û sêyek dikê we. Eger ji di duwa zêdetir bin behra we jî sulus e yanî sê behra behrek e. Weqet yufredu lilceddi me'al ixwetî carna bapîr re tê teqdîrkirin wextê bapîr bi bira re bimîne. Wextê bapîr bi bira re bimîne ne wek bavê ye bi bira re miqasemê dike yanî malî lêk vedike. Vêca bi keyfa xwe ye bapîr. Carna dibêje ez miqasemê naxwazim, carna dixwaze, di vir de dixwaze yanî jê re çêtir e lewra dixwaze. Sulus behra wê dayika ku li pey meyîtî re bimîne û zarokên meyîtî an zarokên kurê meyîtî tune bin. Hem ji didu û ji diduwa zêdetir xwişk û birayên meyîtî jî tune bin. Hem sulus behra didu û ji diduwa zêdetir ya ewladê ummê me ku ewladul umm yanî biramak carna dibe behra bapîr jî dema bapîr bi birayan re bibe waris. Di vir de heta dayik sulusê bistîne sêyek hinek şert hatin gotin, dema ew şert ne li cih de bin nikare bistîne. Şertê pêşî ev e, divê zarokên mirî yan zarokên kurê meyît tune bin. Yan ji diwa zêdetir xwişk û birayên meyîtî jî tune bin. Ha ew bira vêca car mehrûm jî bin dîsa behra dayikê dibe şeşek. Ew bi xwe mehrûm jî bin, ji mîrasê bikevin jî, saqit jî bin, dibin sebeb ku behra dayikê îcabinde bibe şeşek. Dîsa ev bira çi şeqîq û çi birayên bavê û çi jî biramak bin cudahiya wan tunîn in. Mîsal. Mîsal vê dide mirî ye? Zewcet bi şûn ve maye, pîreka wî maye, diya wî maye û birakê wî yê şeqîq maye. Ev mesela me zewce çaryekê distîne lewra zarokê veyîtî tune ne. Ha ve dayîk sêyekê distîne çimkî ev e çendî ku bira heye ema yek tenê ye. Û zarokê meyîtî jî nine nexwe sêyek behra dayîkê ye. Ha zaten mesela me jî ev e. Ma birayê şeqîq. Birayê şeqîq di vir de esebe ye. Gelek birayê misilman. Bira vê dide birayê şeqîq esebe ye. Peki. Em eslê mesela xwe çêkin. Eslê mesela me li vir sê heye û li vir çar heye. Ev mesela her du jî mubayînê hev in, zittê hev in. Wextê zittê hev bin em eslê her du em her du bi her li hev du darb didin. Sê cara çar dibe çend? Dibe 12. Ev e 12 vekir eslê mesela xwe. Em ji 12 behrê xwe lê vekin. Çaryeka 12 sisê me da zewcetê. Sê behra behrekî yê 12 jî çar me da dayikê. Birayê şeqîq me got esebe ye. Ê sisê û çar bûn heft. Ev ji dazdehê derketin geriya ma pênc. Bi şûn de wextê ma pênc ew pênc dibe behra birayê şeqîq. Kesê mirî zilam e. Pîreka wî çaryek wergirtiye lewra zarokên wî tunîn in. Dayik jî sisiya yek wergirtiye lewra zarokên mirî û ji dudu ji duduwa zêdetir xwişk û birayên mirî tunîn in. Birayê şeqîq esabeye tişta dimîne pênc e û ew jî ji wî re ye. Mîsalek dî. Di vir de zewcet heye. Ev der dîsa miriye. Zewcet pîreka wî maye, dayika wî maye, du birayên ji dayikê mane, bak du birayê umê mane û birayê şeqîq maye. Ha di vir de zewcet zarok nîne dîsa çaryekî standiye. Fekê dayik behra wê çûye şeş yekê. Ê çima çûye şeş yekê? Ev du birayê dayikê hene û birayekî jî şeqîq hene. Yanî ji diduwa û zêdetir bira jê re çêbûne ji mirî re behra dayikê ji sêyekê birine şeş yekê. Du birayên Ummê hene behra wan me got ji diduwa zêdetir min dibi sêyek û birayê şeqîq di vir de asebe ye. Aslê vê meseleyê wextê em çêkin, nîvê çarê û an nîvê şeşê em yekê lêkê darb dibidin dibi 12. Ji dozdeha çaryek me da zewcetê. Ji dozdeha şeşyek me da dayikê. Ji dozdeha sêyek me da dibi çar me da du birayên ji dayikê. Ha tişta şûn de ma çima ma sisê ew jî me da birayê şeqîq. Sisê û du du bû pênc, çar jî bû neh û sê jî bû 12. Eslê mesela me 12 û behrê me 12 mesela me hel bû çû. Belê. Eslê vê meselê me got ji dazdeha ne eva hene îzaha vê tabloya zaten me got. Peki em hatî vê dê sulusa terîkê carna ji bapîr re ye me got. Eger bapîr bixwaze. Ev e bapîr maye û sê birayê şeqîq mane. Bapîr carna dibêje em birê hevdû ne. Ê wextê bapîr bibe birê hevdû. Sê bira mane û bapîr jî dibe çar. Behra wî dibe çar yek. Di vê dê de qurnaziyê dike, dibêje sêyekê bidin min. Bapîr bi keyfa xwe ye. Ê wextê mirov sêyeka mal dayê, ev e jê ji xwe re sêyek bir, tişta ma ji bira re ye, sê bira ne ji we re ye. Em welê çêkin, me me mesela ji behra wî girt, me yek da bapîr ma didu, didu me da sê bira. Ê didu sê bira nayê lêkvekirin. Nexwe em ê çi kin? Em ê behra wan Em ê ededê serê wan meselê derbidin. Sê bira, sê cara sê dibe çend? Dibe dibe neh. Em çira vê îşlemê dikin? Bêqusûr, bêqusûr ev li van nayê lêk vekirin, di dû siya nayê lêk vekirin. Ê sê cara Nexwe wextê welê be em ê ededê serê wan eslê meselê din. Ededê serê bira sisê ye, sê cara sisê dibe neh. A. Wextê bû neh, em ji neha vê carê dîsa sê yek bapîr re ye ya. Em sisiya didin bapîr. Yanî sêyeka neha sê ye ma şeş. Ê sê birane her yekê wan jî di duye em didin wan û mesela me jî çareser dibe. Yanî di vir de bapîr keyfa xwe ye carna Dibe muqasemet kir dibêje ka behra min bidin min û barna jî dibêje ka ez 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 jî bi hewa re muqaseme kim carna jî welhasil keyfa xwe ye mesela bapîr meselekê dûvdirêj e înşeallah wê li pêşiyê de bê û em ê li vê dê ser sudusê bisekinin û heta careke dî em bigihin hevdû bimînin di xêr û xweşiyê de.